پشتی ڕاکردنا سزایان لەسەر سووریاش ئالیە ئەوروپیاوە گۆ فەرەنسی ئالیەکی سەرەکەنە تێدا ڕاکردنا سزایان ئەمریکی بوێ شێوەیەک و حتا گەلک خەلکێ بەلکی دەستڵاتە سووری خۆشی پێشبینی نەتکرد بۆی لە زوو بەزێ هەلوەستا ئەمریکیا و فەرەنسیاش بۆ ئالیە کورد هێل جێخۆیەوە ها پرسەکە گەلکی گرنگە و خوندنەکە درستە دوێ ئەم مکوڕ بێن دیتنا ترامپ ژە شەرعرە و هەنێک بەرژەوەندیە فەرەنساژی گۆ پێک هاتن ئابووری بێگۆمان باندۆرەك لە vê meselê kiriye yanî bi giştî li Sûriya kiriye bixwaze naxwaze wê ew ê wê me jî xuya bikin yanî lazim e em zanibin got êdî ev li hevkirin tedî dewlet berjewendiyê wa giring in ev li hevkirin wextê berjewendiyê serekeyê va welata bêne pêkanîn wê hinekî doza wa di mesela mafê mirova da di mesela mafê pêkhatiya da di meselê dîda wê ne weke cara yanî ev pêwendiya baş got nav Amerîka û Ewropaj aliyekî de li ger desthilatان û ev hevtêkiştana bera Tirkiye û İsraîl de ji aliyekî dî ve jî derfetê bêhtir nadê van dewleta gokaribin bêhtir fişarê li vê desthilatê bikin ku hevtêgiştinek nav bera wê û Kurdan de bibe hevtêgiştineke ku yanî mafê Kurda biparêzê hebûna Kurda û rola Kurda Sûriya de biparêzê bêgomana yanî her du aliyê wê hene ji ber wê divêt her du aliya bixwîne ez nedibêjim bazar bûye û em çûne û tişkî me min tişkî wilo negotiye ez bêjim guhertinek divê û du ser erdê mesela te hinek guhertina dibîne İsraîl kêmtir êrîştkî desthilatان û tundtir bûye hinekî bi nisbet yekrêziya axa Sûrî û nizanim werhasil gotin bi awayekî û heta gotara şêbanî di serkirdayetî Erebaa da bihna erûbeteke wilo ecayîb jêtê yanî evnan ne yanî neşxoretên yanî hinekî bi ew ê dihsin bes evna kêmayîke waye jî yanî her çi qasî jî wilo bi hewer bikin got lazim e gotara wa ji derve bê û derve ji wa razî bê wê desthilata wan navê mêne nexêr desthilat bi xelkê we yanî heger hesabê vê pir netewebûn pir ol mafê xelkê carkî dî bixwazin vegerên ne merkeziyeteke tund weke got tiştek nebûyî ê min bihuriyam da xwendineke gelkî şaş dikin lê bi nisbet me ev dewletê gone hata gotî mesela Ewropa misal bêjim ambargo rakiriye bes hinek tişt hiştina çi nav tiştê got hiştina dibêje tiştê mafê mirova ve girêdayî û tiştê mafê pêkhatiya ve girêdayî em vê narakin yanî weke şûrekî ser serê ew ê hiştina dê divê carekî diya dîsat bêjim her çi qasî jî ev gotinê xweş em dibîzin divê hesabê me baş qebin yanî em nebêjin wela vayê wiloya demek îşê me baş birevvet çê nexêr lazim e hergav planê Kurda yêwayî taybet hebin wekem gotî ji zehmetî û ew êrin ev desthilat ئامادەیە ئیشارەت دانە تۆ ینی ئامادەکاری نیشاندایە و ئامادەیە بە لاشێ سیاسی کوردی رە سبە ڕۆژات سووریێ و مافێ کووردا بەحس بکەی حتان هە داخیانی ئەوانە نەگەلێکی باشن ینی سەر ئاستا سووریا گشتی بەری کلیکێم گوتیانی حتا ژواتێ هێزێ دەرڤە ڕازی دکن و گوتنێ هەنێکی گلێکی عام و بگشتی لەسەر pêkhatiya û li ser hem welatî û gotê gilkî am û heta bêmane ne yanî kesî ew nakê bi nisbet pirsa Kurdî ev kesê got serpereştiya vê nêzîkbûna me kirina di baweriya em de wê roleke wa hebe divê meselê de piştî va guhertinê dawî wê ew rol wê kêmtir bê wê nexêr wê geştir bê ez wê nizanim lê wê birastî roleke wana hebe û ew rol wê weke bê esasî bê û şerع bêjnê de divê te rûniştinekê bi Kurdarê bike û ev navê derîvekê got li hevkirin nebtinê bi Kurdarê çê bê êdî pêkhatiyê dîre jî heger bi Kurdarê çû serî sedî sed wêya dirûza jî wate dibe ku ev hewlên navdewletî ê hat nekirin taybet Amerîka û Fransa nav aliyê Kurdî xwe bixwe de
دبا کو ببه ناوین کار وجد ناو عالی کردی جالی کی و دستلاتا شامه با رولێکی لەیزێ ینی نەممکنە ینی وەختی باشە ماهەما تەنێ کاوەرن ببنێک نەخێر وێ 100 ڕۆلێکی بلێزی و دەخیان نێوە هەنە دوێ مەسەلەدانی یاز ئاگاداری زانم شەرع و ترامپ وەختی لە ڕوونیشتە لێ دەرێ مەسەلا پێکهاتیە داخیانیان داوی دەنەبوو بەس هاتبوو باسکردن یانی لازمە پێکهاتی دە سووریادا مافێوا هەبێ و پشگیریکە سیاسیە تۆرێ ڕاستیە ئەمێ منە هێویا بێجەوا گاوێن پراکتیکێت پێش